Erebê Şemo, Qenadê Kurdo û Fêrikê Ûsiv tenê çend ji wan nivîskarên giregir ên Kurdên Sovyeta berê ne. Di nava vî 15 salên dawiyê de li Bakurê Kurdistanê ji aliyê çapxaneyên Kurd ve ji sedî zêdetir berhemên Kurdên Kafkasyayê hatine çapkirin. Wêjeya li Bakur bi wêjeya Kurdên Sovyeta berê geş dibe. Piraniya van pirtûkên nivîskarên Kurdên Sovyeta berê ji aliyê Weşanxaneya Lîsê ve hatine çapkirin. Weşanxaneyê hemû pirtûkên roman, helbest, çîrok, berhevkarî û folklorê ya Kurdên Sovyetê di bin navê Seta Ehmedê Xanî de berhev kiriye. Me Seta Ehmedê Xanî dewam kir û me heta niha nêzîkî 39 pirtûkên çarçoveya vê setê de û ê di hundirê wê de jî em ê bêjin nêzî 65 pirtûkan me çap kirine. Ji kitêbên Heciyê Cindî heyayê Emerîkê Serdar, ji ê Wezîrê Êşo heta Têmûrê Xelîl û em ê bêjin yên din di hundirê xwe de dihewîne ev setên me. Li gorî kesên ku bi karên weşangeriyê re eleqedar dibin, wêjeya Kurdên Sovyeta kevin ango Kafkasyayê wêjeya li Bakurê Kurdistanê jî bi pêş xistiye. Lewre yekem romana kurmancî Şivanê Kurmanca ye û ew jî ya nivîskarekî Kurdê Sovyeta berê ye. Ji aliyê romannûsiya Kurdî ve ya ku li Kafkasa bi pêş ketiye, yanî bi rastî ji aliyê ziman ve gelek gelekî pêş ketîne û ferhengeke wayî gelekî gelekî berfireh heye. Ew jî yanî bi va salê dawî re piştî ku ketine nav edebiyata Kurdî bandoreke erênî li Kurdî kirin hem ji aliyê sentaksê ve hem jî ji aliyê berfirehkirina ferhengê ve. Wêjeya Kurdên Sovyeta berê ango Kafkasyayê hem di hêla çêjin, hem di hêla hunandin û hem jî di hêla dewlemendiya ziman de bandoreke erênî li ser xwînerên Bakurê Kurdistanê jî dike. Xwîner wêjeya Kurdên Sovyetê weke jêderkeke girîng a kaniya wêjeya Kurdî dibînin. Ez berheman dema dixwînim yanî xwe dibînim, ji serhediya dibînim. Baştir fehm dikim zimanê wan. Bandor ser min dikeve lewma ez wan dixwînim. Min pirtûkên Elî Evdirehman û Ereb Şemo xwendin. Yanî li ser wêjeya Kurdiyê bandorekî zêde ye û wêjeya Kurdiyê kevnare ew in. Ji ber ku Kurdên Sovyetê bi tîpên kirîlî pirtûkên xwe nivîsandine, tîpguhêziya wan a ji bo alfabeya Kurdî pir bi derengî ketiye. Vê yekê jî wisa kiriye ku Kurdên parçeyên din demeke dirêj ji wê wêjeya dewlemend bêpar bimînin. Maşallah Dekak, Rûdaw, Amed.